Temaşevan û şopînerên Dirbêsî FM ev dem û hemdemê xweş be, careke dî bi rojekê xweş em li we vegeriyan bi gotinên pêşiyên me. Ji xwe berî her tiştî em cejna Remezanê li hemî bînerên xwe nî hêja û delal em pîroz dikin. Her wiha li hemî pêkhateyên me yê Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê her wiha li her çar parçeyê Kurdistanê. Ji xwe em daketin nav gelê navçeya Dirbêsiyê ji bo ku em pirsa xwe ya gotinê pêşiya ji wan bikin. Got, pirsa me ya gotinê pêşiya jî dibêje, Wa mezina bike cejnek berî te kirine. Kam hev re min nerin bê gelê navçeya Dirbêsiyê çi şîroveyê didin vê gotinê bi me re bikin. Merhaba xal. Ser çavan û salen hele. Çawayî? Sax bi xwe razî bi hele. Em kar te nas bi xal. Navê min Ebû Dirîs, Mehmûd Ebû Dirîs. Ser çavan xal. Xwe razî bi hele. Xal va firoşgeha te heyî te şekir wan rastî tevî vê rewşa ku êrîş ser me tên kirin. Xelk çawa vê rewşê berdewam dikin, şekira wan dikirin ji bo cejnê yanî kirîn û firotin heye yan na? Walla kirîn û firotin ne wek îdiya dinê yanî vê îdî hebkî kêm e li îno es'ar hebkî rabûne bi seba dolar yanî ema dîsa jî elhemdullah dîsa baş yanî li gor. Ez hey van êrîşa jî lê kirîn û firotin ji bona. Kirîn û firotin hey elhemdullah. Ceheziyê ji bo eydê hene yanî. Enê hene e cehezî hene elhemdullah e baş yanî. Ez ê pirsek ji te bikim xal gotinek pêşiya ye. Kerem ke. Gotinek bi Abû Kalayê. Dibêje bi a mezina bike cejneke berî te kirine. Mana wê? Manaya mezin yanî bi a wan bike mezin tiştê seh ji te dibêje naxwaze tiştê xerab bike yanî tiştê baş bike yanî ew jî wê kêfa wan ji te re bê wexta tiştê xerab bike ew jî kêfa wan ji te re nayê. Berî gotî yanî însanê mezin wexta te wê tê wê bi te wê ji te re bêje tiştê baş bike û mere jî dibê wan bişêwir yanî. Yani tecrübeyê wan dinyê bêtir yê. Tecrübeyê wan dinyê bêtir yanî ew wan gelekî dinya dîtî meselen vanê îxtiyar berê rûniştin li xorta şîret li wan dikirin meselen veya seh veya xeletê tiştê baş bikin tiştê xerab nekin a tiştê werê bû ji bo vî hay bû. Belê rast e saet xweş. Ser çavan û sen hele. Merhaba xal. Ahla ser çava. Çawayî? Sax be. Em kar te nas dikin xal. Navê min Bavê Ezîz e. Tu vê de ji Dirbêsiyê? Dirbêsiyê. Ser çava xal. Û ev dikana min e. Belê ser çava xal. Kirîn û firotin çawa yî ber berî eydiyê? Hemdullah gelekî baş. Wallah baş e îsal. Îsal baş e. Xal ez ê pirsekê ji te bikim gotinek pêşiya yî. Gotinek bav û kala yî. Dibêje bi a mezina bike cejnek berî te kirine. Yanî tu bi a mezina bike tu ne poşman î. Tu ne poşman î. Ino mezin tecribeyê wê Ji ê biçûka bêtir in. Mesela ana bê dinya bêtirî te dîtiyê. Ez zanim çi qat tişt çêbûne. Xerab bûye, ava bûye. Ê te tiştek nedî xort e. Belê rast e. Yanî tu bi a mezin bikî tu ne poşman Na tu ne poşman î. Saet xweş bi xatir. Ahlan ser çava. Merhaba xatîkê. Ahla û sehla ser çava. Çawa yî? Sax bê Xwedê te bisirîn rebî. Sax bê rewşa te çi yê? Elhamdulillah baş e tu sax bi rebî. Xwedê bike. Em karin te nas bikin xaltîkê? Nas bike ahla û sehla. Navê te? Navê min Emîne. Emîne ji vir ji Dirbêsiyê xaltîka Emîne. Xwedê ez ji Melek im. Melekê? Emîne Mihemed Îso. Ser çava. Ziraet cem we çawa yê dikin? Xwedê ziraet cem we xerabe yê. Baran nehatî tiştek tune yê. Rewşa îdiyê wan cem we çawa yê li gund? Xwedê me rewşa îdiya çi heye tiştek tune. Xwedê giş alem a. Kêf tune. Em derin cem Xwedê kêf ne wek kêfa berê yê. Ne wek berê na wele. Xaltî ez ê pirsekê ji te bikim gotinek pêşiya ye. Yela. Gotinek bav û kalayê dibêje bi a mezina bike cejnek berî te kirine. Erê tu bi a mezina bike tu ne li xisarê yê. Yanî ji te bêtir zanin. Erê erê ji çawa ji te bêtir zanin ê ana çêtir zanin wey. Erê wele. Belê rast saet xweş be. Ehlen û sehlen ser çavê me ehlen û sehlen. Merhaba xal. Ser çavê min. Çawa yî? Sax ser serê min çawa ne? Sax xal xwe başbûna we em baş dibin. Wê sax Rabbî rehmet lê bavê we be. Em dikarin te nas bikin? Kerem ke ez Mihemed Mehmûd Şêxo me. Ji vê ji bajarê Dirbêsî. Ez ji bajarê Dirbêsî me. Ez necarî me. Ji Dirbê de Dirbêsî û gundê me Xirbisoda ye. Ser çava xal. Wê sax Rabbî. Rewşa îdê çawa ye? Ecwaya îdê. Xwedê rewşa îdê baş e. Bes ano ke yani li gor her sal ne ne baş e. Bes Yani ji berê kêmtir e. Bes li gor salê tê fesalê. Xweş xweş şekirê îdê wan kiriyê. Bi Xwedê em dikirin. Hîna ê me min bi zat nekirî hîna em bende min bera hevkî wê dihere. Te nas kir çawa? Dikev ber îdiyê de wê çaxê em ê ji xwe re. Cilê îdiyê li zarokan kiriyê. Walla me kirîne bes çi bi qeşmerî. Ê giş buha yê tiştek nayê kirîn. Yani rezaletî va ana sibê heta êvar em ber mehelê ne. Yani rona jî em em heqê nan dernaxin. Rona jî jî îdarê ye. Xwedê çêke. Erê walla. Xal ez ê pirsekê ji te bikim gotinek pêşiya. Kerem ke. Gotinek bav û kalayê. Ser çavê. Dibêje bi a mezina bike cejnek berî te kirine. Eywa. Bi a mezina bike cejnek berî te kirine. Ê ev wek mesela ku dibê meselen êk salekê ji te meztir be ji te zanetir e. Belê. Dibê ekber min ekber minek bi sene yarif ekter minek. Belê. Te nas kir çi awa yanî ev tişt e. Rast e saet xweş. Ser çavê min spasiya we dikim. Merhaba xatikê. Ehlên ser çavê. Çawayî? Baş in sax bin. Halê te xatikê. Walla baş in elhamdulillah. Em kar te nas bikin. Fedîla. Ji Dirbêsiyê xatikê. Ca şehîd Memo. Ser çava xatikê. Sax bi Xwedê. Rewşa îdê li cem we çawa ye? Xwedê gelkî xweş e baş e elhamdulillah temam e wilo bi baş e înşellah bi serkeftin. Xatikê ez ê pirsekê ji te bikim gotinek pêşiya ye. Gotinek bav û kalayê. Dibêjî bi a mezina bikê cejnek berî te kirine. Ê bi Xwedê a mezina cejna wan ji a her kesî mezin tu bike ne wek ne wek ciwanayî girantir e. Tiştê her tiştî giran li cem wan hene. Çi tiştê xweş. Tiştê ê herî zana û herî baş li cem ê mezina. Cem ê mezinayî. Çi herî başî min xweş li cem ê mezinayî. Li mezina gudarî bike tiştê baş tê lîn. Yani tu li mezina guhdar bike tu ne poşman. Eh tu mezina guhdar bike tu ne poşman. Kesê temen mezin jê temen biçûk bêtir zane. Erê bêtir zaneyî û bêtir xweştir zaneyî. Rast e saet xweş bi. Xweştir e ehlen û sehlen ser çav. Temaşevan û guhdarên Dirbêsiyê FN vê derê jî girra me li nav kolanên navçeya Dirbêsiyê bi dawî dibe. Ji xwe em daketin nav kolanên wê me pirsa xwe ya gotinê pêşiya jî ji welatiyan kir. Her wiha me ser rewşa cejna Remezanê jî ji wan nas kir bê cejna Remezanê li gel wan çawa ye. Ji xwe careke dî jî em cejna Remezanê li we pîroz dikin. Gotina me yê pêşiya jî digot bi a mezina bike cejneke berî te dîtine. Wateya wê jî dibêje bi a mezina bike tu poşman nabê. Ji ber ku tecrûbeyên wan di dinyayê de ji te bêtir in û rastî geleke bûyeran hatine ji te bêtir. Benda me bin heta hefteya bê bi xelekê nû ji gotinên pêşiyên me niha jî em ji wan bibêjin bi xatirê we û nerşad û bextewar bin.